Mihemed Şêxmûs, berpirsê Navenda Qamişlo Zanîngeha Rojava, hevyaspariya sala 2025-26 di dîroka heştê heyva nihan de me dest bi tomarkirina xwendekaran kiriye û ev yek berdewam dike heta dîroka 25ê heyva niha. Ji xwe hevyaspariya îsal li ser du qonaxa tê meşandin. Qonaxa yekemîn em belgeyên fermî yê xwendekaran digirin. Qonaxa duyemîn xwendekar tên daxwaz û xwestekê xwe tomar dikin. Lê berî ku derbasî qonaxa duyemîn dibin, ji bo bi taybet beşê zanistî, bawernameyan zanistî ezmûnekê pêşkêş dikin. Ew ezmûn jî di çar materyala de ye, fîzîk, kîmya, bîrkarî, zindînasî û li gorî encamê wan tên daxwaz û xwestekê xwe tomar dikin. Bi rastî beriya anha serlêdan kêm bû ji ber ku me bawernameyên 2024 tomar dikirin. Xwendekarê ku em bêjin tiştek ji wan derneketibûn yan berî ana nehatibûn serdan nekiribûn. Lê îro me dest bi tomarkirina xwendekarê sala 2025 yê ku bi dawî kiribûn me îro dest pê kir. Hejmarek baş xwendekara hatiye serdana navendê dike. Bi sada xwendekar îro serdan kirinin û em wan tomar dikin. Û di dawiyê de jî bi hêviya serkeftinê ji bo hemî xwendekaran. Evîn Ehmed, berpirsyara navenda li Hesekê ye ji bo tomarkirina xwendekaran. Rastî li gorî dîroka hat hilbijartin heştê meha niha 2025 dest bi navendê bi karê xwe kir ji bo tomarkirina xwendekaran. Rastî her roj derbas dibe em dibînin xwendekar bêhtirîn tên. Ji bo wê jî tê xuyakirin xwendekar heta kîjan astê dixwazin xwe tomar bikin bi kêfxweşî jî tomar dikin. Yek ji wan armancê ku me xwest vê navendê ve bikin ku navendekî nêzî xwendekara be ewqas westandin tune be. Ji ber wê yekê jî ji bo Zanîngeha Rojava bi taybet li Cizîrê sê navend vebûne. Yek ji wan navenda Hesekê ye. Ji bo tomarkirina Zanîngehê Bakur Rojhilatê Sûrî heman demê jî ji bo peymangehên Rêveberiya Xweser xwe tomar bikin. Ev tê cihê kêfxweşiyê ji bo xwendekaran ku cihekî nêzî wan e. Dikarin bi rehetî heta malbat bi wan tê dixwaze rewşê fêm bike, sîstemê fêm bike, çawa xwe tomar bike. Heman demê jî çi kêmaniyê ku derdikevin di rûpelê wan de, di kaxizê wan de, bawernameyê wan de em bi wan re alîkar in. Tiştê bi destê me derdikeve em dikin. Heman demê jî em bi hêviya xwendekar dimînin heta dawî bike. Kesên ku ji cihê dûr gelkî hatibe jî got çi çi kêmanî hebe jî em têbîniyê jêr dideynin ji bo demên pêş de ne weste di demê tomarkirina xwenî ya beşan were wê çaxê dikare tiştên belgeyên ku kêm hatibe zêde bike. Ya herî xalekî zêdetir ji navenda Hesekê ku Xwendekarên bawernameya hikûmeta Sûrî birine li vê de xwe tomar dikin. Rastî em di gumanê de bûn ku ev xwendekar xwe tomar bikin xwe tomar nekin, qebûl bikin qebûl nekin. Ji ber ku em bigirin dest negirin ders pirsa yekem dibêje gelo fermiyet heye ya tune ye. Lê îsal tiştê em kêfxweş bûn jê Xwendekar ev pirs nekirin. Belkî pirs hat kêm zêde lê ya herî pirtir ew pirs nehat kirin. Lê pirsa wan î bingehîn çê ji mer derdikeve em bixwazin bixwînin. Wê çaxê ew tê diyarkirin ku xwendekar kêfxweş bûne vê sîstemê dixwazin vê zanîngehê bixwînin. Ji bo wilo jî ew derfet ji bo wan hatî vekirin. Mamoste Egîd berpirsê Navenda Rimêlan ya Hevyazbariya 2025 2026. Rastî ev sala duyem ku navend li vê deve dibe ji bo xwendekarên ê ku Gundê dora Rimêlan, gundê Koçerata be, gundê Aliyan be ji bo mintiqa Dêrikê jî ev dihêli xwendekar bi baştir tevlî navendê bibe ji wan re nêzîkê ji bo malbatê wan jî rehetiyê dide. Û ya dinê jî dihêli ku bar li ser navenda Qamişlo kêmtir bibe ev jî tiştekî yanî ji bo zûkirina tomarkirina wan. Em dibînin xwendekar îsal bêtir tevlî vê hevyazbariyê dibe bi coşekî mezin û hejmarekî bêtir.